ڕێگەزپەرست دبیانیا خۆدا ناوێ پرتووکەکە نوویە نویسکارێ کورد هەیسەم حسێنە. هەیسەم حسێن divê pirtûka xwe de ji weşanên weşanxaneya Ramîna serpêhatiyên jînenîgariya xwe vedibêje. Bi dirêjiya 18 beşan Heysem Hysên behsa regezperistî, biyanîbûn, nasname, ziman, têkelbûn li gel civakên din û milmilaniyan dike ku di pêvajoya jiyana wî de derbas bûne. Ez dixwazim divê kitêbê de bidim xuyanîkirin nehew ew çîrokine ki bi me re çêbû erê min ser jiyana xwe danî tiştin bi mir çêbûnê ji Amûdê heya London gelek bajarê westêr derbas bûne gozlê mamê di vir de çîrok dimîne di rêyekê tê ew rêya bîr û baweriyê xwe me re bêje ser ev mesela عنصرiyetê çawa عنصرiyet ne girêdayî bi rengekî ne girêdayî bi şeklê însanekî ne girêdayî bi spiyê reştenê li her derê heye ew me re karibêjî di hintirê însan de bi kud dire bi xwar dibe. Divê pirtûkê de bi wêrayî û bêlayenî nivîskar bi şêwazekî romanî û fîlosofî behsa regezperistiyê û behsa êş û azarên ku ji regezperistiyê durustbûne dike. Ji bajarokê xwe yê biçûk Amûdê dest pê dike heta wêsgeha ku gihîştiye li Londona paytexta Brîtanya. Ez dixwazim bidim xuyanîkirin wek nivîskar, wek Kurd, wek Sûrî, wek ana li vê derê li Brîtanya dijîm gitti her tim cê te heye û cê xêrî te jî heye û tu dikare a xwe jî bêje bêgo tu xêrî xwe birîn bikî ya bicerihîne û bêgo ew jî te tewanbar bike û bêgo mere têke ku warê heyfa ji hev hêlîne yanî warê nivîsandinê warekî vekirî ye warekî gemere tê de ew nêzîkî hev dibe pir kar nêzîkî hev bibe pir ji hev fêm bike û ji hev re tişna şîrove bike. Heysem Hysên nivîskar û romannivîsekî Kurd sala 1978 li bajarokê Amûdê Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Divan çend salên dawiyê de koçberî Brîtanya bû û li wê derê dijî û di nivîsê de berdewam e. Bêhtir ji 12 pirtûkên wî hene duwarên roman, rexneya wêjeyî û wergerê de. Berhemên Heysem Hysên hatine wergerandin bo zimanên Erebî, Kurdî, İngilîzî, Fransî, Çîkî û çend zimanên din. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.